Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Muhammedin Resulillahi emma ba'du. Bi wan xwişk û birayê dibêjin dîn li ber me berze bî. Em êdî nizanin guhê xwe bidin kê. Dê bêjim te te aslek ji usolê dîniyê têlayîn ku ew ji zivirîna li Quran û sunnetê ye. Wekî pêxember dibêjit aleyhi salatu vesselam Terektu fîkum şeyeyn. Min du tiştê paş xwe ve hêlayîn an ku piştî mirina min dê di nav xwe de mînin ev her du tiştê he lem tadillu ba'dehuma. Hîn ebed piştî wana rêber zenabin. Rêka we şêlî nabitin. Hîn namîne heyrî hîn bizanin guhê xwe bidin kê yan guhê xwe nedin kê. Çi tişt ew ji? Kitaballahi ve sunnetî. Kitaba Xwedê Teala û sunneta Pêxemberiyê aleyhî salatu efdalu teslîm. Vêca ev rûkê ew kesê dibêjit wallahi nizanim herêkê tiştekê dibêjit yan ev melayê tiştekê dibêjit evê hedî tiştekê dibêjit yan ev zanaya tiştekê dibêjit evê dî tiştekê dî dibêjit yan boçûneka hey hevalên boçûneka dî hey ew bila baş bizanit ewî ev aslê henê hêlay ku çi ye Çareseriya wê zivirîne bo sinneta Pêxemberî aleyhi selam her wesa Quranê. Her wesa Rabbil Alemîn bêjit fe in tenaze'tum fî şey'in ferudduhu ilallahi ve Rasul. Heger hîn li tiştekê de gengeşe ketin, minaqşe ket navbeyna wan de, du bûçûn hebîn, te bûçûnek hay, hevalê te bûçûnek hay, an filan melay bûçûneka melayê dî bûçûnek diya hey, ewana hemiya bihêlin Xwedê Teala dibêje de. Bizivirin kê? Bizivirin ka Xwedê Teala û Pêxemberî aleyhi salatu vesselam çi gote?